Belê karvedanên bûyera Cindirêsê temaşevanên hêja Nîzar Mûsa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye ji Vienna mêvanê min e. Silav bo te kekê Nîzar. Kekê Nîzar yanî Kurd fikrekî wisa dikin. Xelkê Efrînê ev 5 sal in di bin teadeyek, fişarek, zilmek mezin de û niha zilmekî hîn mezintir bi serê wa de hat ku di nav tenekeyekê de agir pê xistibûn. Ev Ehrar el Şerqiye çar welatiyên Kurd ji yek malbatê kuşt. Belê nirxandina te li ser vir. Belê silav û rêz kak Cemal ji te û temaşevanê Rûmet re. Cejna we teva pîroz bê û werza Kurdistan 24 ya nû jî li we û temaşevana teva pîroz dikim. Ji xwe bi rastî jî yanî tişta ku wekû bûyereke gelekî xemgîn li deverê êvara Newrozê ku bi rû da cihê xemgenî bû bi rastî li cem me teva jî û li cem xelkê me û bi wî rengî dîsa Newroz bi dilekî kul wekû ku ji dihê sala de em dibînin ev bûyerê hinê sala sal têne kirin û ji aliyê zêdeyî alîkî têne kirin. Mixabin îsal jî yanî ev bûyer jî hate kirin ku kesna medenî bûn, kesna sivîl bûn li derê malê xwe bûn û şahî bi agirê Newrozê dikirin û tenê jî ew kesna tundrew bûn bi rastî di dîroka xwe de jî ku vê talî hate naskirin kesna ku bi ser grûpne çekdar ve bûn bi navê Ceyş el Şerqiyê bûn û ew jî wekû ku hate xuyakirin dîroka wa dîroka radîkal bûn û tevlî wê jî piştî wê tevlî opozisyona Sûrî û beşê wê hatine kirin. Ew jî cihê mixabiniyê hê heta wek niha kesên hene mentalîtê wê mentalîtê tê wekheviyê û jiyanê qebûl nakin. Baş e kek Nîzar yanî helwesta we wekî ENKS çi ye? Yanî ev bûyer çê dibin, ev rêxistina gote nav kirî Ehrar el Şerqiye ew bi xwe jî xwe wekî opozisyona Sûriye bi nav dike û hûn jî di nav opozisyona Sûriye de ne yanî di wê derbarê de sekna ENKS çi dibe? Hûn çi bandorê dikarin hemberî van kiryaran bikin? Belê ji xwe ENKS'ê jî û em bêjin hêzê di navbera di naveroka ENKS'ê de ew jî yenî ji berê ji de helwêsta xwe wilo bi zelalî di vî warî de zelal dikin û di aliyê binpêkirina de jî yenî binpêkirina ji xwe hemû ka red dikin û ew binpêkirin jî giftûgo di aliyê aliyê siyasî bi îtîlafê re tê giftûgokirin û tê mutabeakirin. Lê mixabin yanî ev tiştê ku çê dibin bi rengekî salane û bi rengekî rojane tiştin bi rastî ne cihê qebûlkirinê ye û niha jî di vê mebesta hînê de jî niha jî Encûmena Neştîmanî Kurdî wek ku tê zanîn wê helwêsteke wê hebe û ev jî wê bê helwêst nemîne. Yanî çilo wek ku Encûmena Neştîmanî Kurdî ku va binpêkirina qebûl nake, tenê jî tênê pîra xelkê xwe û tênê pêra hêzên siyasî bi teva jî û îro zurûfin hene, erdîn hene sehlayiyê ji va binpêkirina re çêdikin. Ku berê wekû nimûneke biçûk ez bêm me ziman, berê me danî ziman û me tekezî li ser dikir, wextê xelkê me li Efrînê û li Cindêrsê û li dewerdora va derê ku îro di bin kontrola va hêzên çekdarên nekontrolkirî de ne ku xelkê me wilo bi beşekî munezem hatibane û vegerabane ser welatê xwe û biya Encûmena Neştîmanî Kurdî û hêzê xwe yê siyasî û hêzine siyasî li wan neragiribane û hiştibane vegerine malê xwe di baweriya min de hingî rewş belkî ji halo çêtir bane û belkî ev binpêkirin jî ji halo gelekî siviktir bane û hinekî baweriya min de jî hinekî Kekê Nîzar heta niha ev Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê çi helwêst nîşan daye girêdayî vê bûyerê? Belê yanî ev îtîlafa ku em bêjin îro Encûmena Neştîmanî Kurdî ji beşê xwe yê siyasî de îro pê ve girêdayiye wekû opozisyona Sûrî. Bi rastî em bêjin di aliyê hikûmeta xwe de nerînek da xuyakirin nerîneke. Ne cihê qebûlkirinê bû, ne li cihê Encûmena Neştîmanî Kurdî û ne li cihê me teva û ne li cem xelkê me jî. Lê wekû alî beşê siyasî di baweriya min de hê nerîna xwe warê siyasî de hê ser nerûniştiye ji ber Encûmena Neştîmanî Kurdî wê xwedî helwêst bê û wê helwêstê wê danûstandin çêbin û jî jî tê xwestin helwêsta xwe bi zelalî di va bûyera de û bi taybet di aliyê binpêkirina de bidê xuyakirin û gor helwêsta wê jî Encûmena Neştîmanî Kurdî wê helwêsta xwe pê dê xuyakirin û wê biryara xwe pê bistînê heta çi alî mabûn û em bêjin heta çi alî Encûmena Neştîmanî Kurdî karî teamulê bi va binpêkirin û va helwêstê ku ser va binpêkirina kirin. Yanî îro ji jî tê xwestin bi rastî wê muraceyê ji xwe re çêbikê û heye sînorekê îdî dike û ne miletê encûmenê qebûl dike û ne îro cehda binpêkirina qebûl dike. Ji ber wê jî Encûmena Niştîmanî wadeya jî rûniştina duh jî rûniştineke wê hebû. Baweriyê min de nêzîk jî berdewam bin û hatiye ecindekê wekê hatiye danîtin gor îtîlafa opozisyonê kirin ser va binpêkirina û jê werê xwestin Kek Nîzar nuha di peywendiyê me de di peywendiyê me de wekî Kurdistan 24 li gel berpirsên ENKS berpirsên ENKS her ji Kurdistan 24 re diyar dikin ku ger Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê helwestekî tund beramberî vê rêxistinê yanî ev Cepha Şerqiye nebê, Ehrar el Şerqiye heger helwestekî tund hemberî wê nebê, ENKS jî dê helwesteke tund beramberî vê yekê bigire. Ew helwesta tund ya ENKS çi dibe? Ya ewil Encûmena Neştîmanî Kurdî di baweriya min de yanî wê helwêsta wê wê nêzîk zelal bibe û ew jî ya yekemîn wê ew bê û ev grûbên tundrew êdî nema têne qebûlkirin û divê ji va devera derkevin yanî kêmî vê wê newê qebûlkirin û ya dî jî helwêsta vê îtîlafê jî divê were xuyakirin wekû hêzeke siyasî, wekû em bêjin îro xwe dibîne ku pêkhatiyê Sûrî di nav wa de jî pêkhatiyê Kurd di aliyê Encûmena Neştîmanî Kurdî wekû beşekî ku têde ye, ew helwêsta ku were zelalkirin wê wê were xuyakirin îdî bi rengekî nû ew ew têkiliya di navbera encûmenê û îtîlafê de wê were teqyîmkirin û ser wê teqyîmê jî di baweriya min de wê gelek tişt wê nema weke berê bin. Yek jê vekirina ofîsê Encûmena Neştîmanî Kurdî li wa devera bi taybet li Efrînê û li Cendrêsê û dewerdorê dî ku karibin di rêya wa ofîsa de bi rengekî fermî xwedî li xelkê xwe derkevin û karibin xwedî li lehengirê xwe û miletê xwe derkevin û karibin miletê xwe xwe li wa bigirê. Ev yek ya duwê wê werê xwestin ev grûbên çekdar ku li wê deverê bi temametî nemênin û rêveberiya wa devera jî werê rengekî organîzekirin û ew dever jî bi rengekî aştiyane, bi rengekî medenî û xelkê wê derê yê resen Xelkê wê ew bi rengekî rêveberî werine avakirin, bi çi şîwayî bê bi şîwakî ku lev bikin, bi rengekî ku ev binpêkirin nema ji binî jî bimênin. Di baweriya me de kêmî ev tiştê ku Encûmena Neştîmanî Kurdî bixwaze ku newne serî hingî helwêsta Encûmanî Neştîmanî Kurdî di baweriya min de wê werê standin û hingî jî di baweriya min de ew helwêst wê gelekî zelal bê û di baweriya min de jî gerek Îtîlafa Opozîsyonê jî vê deynê ber çavê xwe û zanibê ev binpêkirin ne ji aliyê Encûmena Neştîmanî Kurdî de û ne ji aliyê cehda wê de êdî qet nayê qebûlkirin. Spas ya te dikim kekê Nîzar Mûsa ji Vienna li gel me.